Gundê Birc yê Kurdî ji êla Şêxan û Denan e. Ev gund bi ser devera Babê dikeve, dûrî vê deverê yê li ser riya ku digihîne di navbera Bab û Raî de û li ser riya ku digihîne di navbêna Exterîn û Cerablosê de bi 42 kîlometre. Ji hêla rojava gundê Keêbê ew ji gundek Kurdî û ji hola ji hêla rojhilat gundê Til Cercerayê û Til Eyşayê. Ji hêla başûr gundê Şêx Cerrah û ji hêla bakur bexçeyên Nayfanê û riya Xendûrayê. Gund ji xwe belavkirî li ser bexçeyên mîna Kîsme û navenda gund. Hin bi malbatên gund ji xwe li Kesmane, ji eşîra Denan û Şêxane tên naskirin malbata Bozan û Dawûd. Ew bêtir li ser çandiniya genim û ceh û nîskanê û darên zeytûna û hin neşteciyên gund jî kar dikin li ser otomobîlên ê barkirinê çi ji derve çi ji li hundir. Serradek li gund heye bo hemû liban çi genim çi ceh çi libên din. Gundek kevnareyê vedigerê serdemên kevn û bîrek gelekî kevn di gund de heye tê gotin ku romanî ye. Av jî tê de heye. Nîgarên zerdeştî û romanî di gund de hene. Di vê dema dawî de komê lêkolînê yê tirkî dest pê kirin hatin gund û nîgarnî tirkî çêkirin çima ji bo bê gotin ku tirkî ye û ji bo diziya entîkê gund jî. Panava gund nêzî 1200 hektarî ye û hejmara neşteciyê wan nêzî 1100 kesî ye. Anha gelek koçber li gund hene ji bajarên din yê Sûrî mustewtenat jî lê tê avakirin li ser erdê xaka xwediyê gund. Şkence dibin ji bo dev ji gundê xwe berdin û guhertina demografî çêdibe li ser destê Tirkan û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Mihemed Umer El Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolom parêzer im ji devera Dirbêsiyê.